Amedê dawî li dîrokekî bi êş û elem hat em dikarin bêjin bêguman ez behsa girtîgeha tîpa E ya Amedê dikim ku heta 10 roj berê jî li vir tabela wî hebû lê bi biryara Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ev der bi armanca veguhestina ji bo navendekî çandî hate vala kirin di sed û heftê girtiyên vir û sed û heftê karmenê ku li vir dixebitin bi gişt ji bo girtîgehên cuda cudayê Amedê hatin veguhestin ev der nehatê vala kirin tabela hatiye rakirin ew nobedarên ku li wan kuleyê hanê destkinîn ew jî ji vir hatine derxistin kar û xebatekî dinê niha dewam dike di sala 2015-2016 ew pevçûnên hendeqan da li dev dora vî girtîgehê bi van blokên bêton ku her yek giraniya wî zêdetirî neqasî 7 tonin girtîgeh bi giştî bi van blokan hatibûn dorpêçkirin niha ev girtîgeh dev dorê wî ji van blokan êdî xalî dibin kar û xebat berdewamin ev blokê li vir têne rakirin tabî veguhestina ji bo navendekî çandî ya vî girtîgehê hêvî dar bibû jî gelekî niqaşan hêj nerazîbûn li ser berdewamin ew dibêjin xelk dibêjin mehkumê ku li vir mabûn dibêjin nabe ku ev der bibe navendekî çandî û dibe bibe navendekî müzexaneyekî şermê li ciyê dinê jî kevre ratkin bi giştî kar û xebat li dorhêla girtîgeha tîpa E ya Amedê berdewamin bi vî rengî niha vînç dixebitin ku ev dorhêla bi giştî 50,000 metro çargoşê hêvîdar ev blokê hanê ji vir tên rakirin kar û xebat jî berdewamin gelek kes êş û elem li ser vir pirtûk hatin nivîsandin dokûmanter hatin çêkirin û helbes hatin nivîsandin bû mijar ji fîlmên sînemayê ra lê ew dîroka ku destpêkê min got bi êş û elem êdî li vir hêdî hêdî bi dawî dibe xilas dibe di wan sala da bi hezaran kes vî girtîgeha hanê hatin îşkence kirin bi dehan kes canê xwe ji destan ji ber îşkenceyê vî girtîgeha hanê û her wiha gelek tundî û tu jî cure îşkence li girtiyên vir hatin kirin di nav xelkê da weke zîndana Amedê jî tê zanîn îdî hêdî hêdî ji wî hafizaya nexweş û ev der tê paqijkirin lê nerazîbûn hene hêvî dar min got ez dixwazim dubare bikim hem ew girtiyên ku di vî girtîgehê de mabûn hem partiyên opozisyonê yê siyasî sazî û dezgehên civaka sivîl dibêjin bi to awayî nabe ev bibe navendekî çandî bi vî rengî bimîne weke müzexaneya şermê divê ev her bi vî rengî bimîne kar û xebat li dorhêla vî girtîgehê bi giştî anha bi vî rengî berdewam e bi biryara Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ev biryar hatibû dayîn ku ev girtîgeh bê valakirin û bibe navendekî çandî ew bloka radibin li dev dorê wî xebatên peyzajê werin kirin di hundir da jî yê destwardan bêkirin hê ji çapemenî re nehatiye vekirin di rojên pêş de yê bê çêkirin çi bêkirin em ê jî bişopînin bêguman.